Heta li serê kaniyê bûm min ti tablê êşê çênekir. Rastî ji te re bêjim. Min êş nedîtibû. Piştî ku me ev penaberî dî, rastî îca ez bûm bi ê êşê çêdikim. Çima? Li ber ku nû wexta ku însan êşê nebîne bi êşê nehese. Fe ji ber wî ya îca ez ana bûm min tişna çêdikim li ser nizûhê, li ser filklor teban ez çêdikim li serê kanî filklor çêdikim, min tebîa çêdikir. Fe ji ber ku nû wexta ku min penaberî dî, Îca ez bo min nuh bi tablê dihisim. Ez bi êşa tablê dihisim, ez zanim ew hestê kesê penaber çiqas zehmetiyê dibîne. Heta gino ev table han, yanî tu rastî bêje tu xweşik li tablê de tu mijûr bive tê pêr bigirî. Çima tiştê tê de hene, ruhek tê de heye çawa ew dengê zaroka û qerîna wan û ev jî bi xwe li ser Efrînê ye tedî min çêkiriye. Me ew jî bi îtîbar penaber bûn wek me, ew jî kesê Efrînê ye, me ew jî ser dar û bestê wê û tiştê ku Efrînê pê tê hatî naskirin, darê wê zeytûnê kede yanî ji ber vî hawî deymen tabla folklor gilkî xweş yanî. Mabesta te jê ne tu şînkayî bidê xuyanîkirin, ne xwezayê bidê xuyanîkirin. Ev jî girêdayî êşa gelê Kurd, ji xwe îro Efrîn jî bindest e, mîna Serêkaniyê û Girê Sipî jî. Hêvîdar im yanî di demê nêz de em bi şêwazekî xweş û dilgeş em derbasî bajarê Serêkanî, Girê Spî, Efrîn û bernamakî bi vî rengî jî mixabin yanî êşek e yanî rastî. Lê hêviyê me hene, ew baweriya me jî heye û ew bawerî jî ez bawer dikim wê bi cî bê.